Dilêm dîn e, dilêm dîn û dîvan e. Nizanim xwedî ar û nav im yan ne. Ez ew ê demê ji dînbûnê xelas bûm ku ez bigirim dawa yareb destê xwe. Xwezî bi wê rojê ku biçim gora teng, balîfê min xişt û gil û ax û seng. Du piyê min li qiblê û can azad. Bedena min bi mar û morî li ceng. Wax li wê rojê ku biçim gora teng, birijînin ser serê min ax û seng, ne ling hebin ez ji maran birevim, ne dest hebin bi moriyan re bikim ceng. Dilo li xwe kim ji rûyê te cilê nîl, bigirim daxa xemêt wek lalê ber dîl. Demkê ji evînê lêdim wek seherê, ji vê demê heta dema îsrafîl. Ey Xweda ez bêzar im ji vî dilî, şev û roj bi azar im ji vî dilî. Ez ewqas naliyam ku nalîn nalî, ji min bîstin bêzar im ji vî dilî. Çima tu pir bêhalî ey dil, ey dil. Her dem tu bi xeyalî ey dil, ey dil. Li derkê rûnê û şukra Xwedê bik. Ku şayet tu kamran bî ey dil, ey dil. Ma tu şêr ya pilingî ey dil, ey dil. Min re her dem bi cengî ey dil, ey dil. Ez te bigirim ez ê xwîna te birêjim, bibînim ku çi rengî ey dil, ey dil. Lale biçîn ku ji te lale biçînin, besî te yek ku ji te lale biçinin. Kerr û kor im ez ey dil, nezanim ez. Tu ku zanî werem lale biçînin. Dilo xafil ji subhanî çi hasil? Muti'ê nefsa şeytanî çi hasil? Qedrê te ji melekan zêdetir e. Tu ku qedrê xwe nizanî çi hasil? Bi bêhna zulfê te meftûn im ey gul. Ji rengê rûyê te dilxûn im ey gul. Aşiq im ji eşqa te bêqerar im, tu wek Leyla ez wek Mecnûn im ey dil. Ez im ew agirîn teyr ku di hal de. Bi sojim alemê ger herim bal ve. Eger ressam min resm bike li dîwêr. Bi sojim nehêlim tu tişt di mal de. Ey Xweda, dad ji ev dil, dad ji ev dil. Ku demkê ji nebûme şad ji ev dil. Dema ku dadxwazan dadê bixwazin, bibêjim ku 100,000 dad ji ev dil. Îlahî biçim cem kê, biçim cem kê. Ez û ku bêdest û bêpa me biçim cem kê. Hemû min biqewirînin tême cem te. Ku ji te biqewirim biçim cem kê. Bi vê bêeşnayiyê biçim cem kê, bi vê bêxanmaniyê biçim cem kê. Ku hemû berdin min ez tême cem te. Ku tu min biqewirînî biçim cem kê. Bismillah, elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me, pêxemberê me Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, dema we bi xêr, dîsa bi bernama sernamê em li pêşberî we ne. Me dîvana xwe di bin asîmanê dilê we va me dîsa danî û bi mêvanê xwe re em kom bûn li deriyê dilê we dixin, vekin deriyê dilê xwe em hatin mêvanê we. Mêvanên me hene, Keke Cewdet lêkolîner, nivîskar, wekî dem mirovê stranbêj. Hûn bi xêr hatin û ser çava hatine. Xwedê Teala ji we razî be. Serî da bêjim mama min stran bêj ez nikarim bêjim ez stran bêjim lê em ê kilamê bêjin. Xweda ji we razî be. Belê ji Bîngolê Çebeqçûrê dîsa mamoste Mihemed Baran rojnamevan nivîskar û bi xêr hatin ser çava hatine. Belê mijara me Bav Tahirê Uryan e, helbestê wî em ê şîrove bikin. Belê berî got têkev me vê kekê Cewdet ez dixwazim kurtayî û xwe bidin naskirin ji temaşevanê me re kerem bikin. Ez ji Bîngolê me bi eslê xwe em ji Qulpê ne. Bav û kalkê me ji wê derê koç kirine çûne li Bîngolê li Solaxa bi cî bûne. Ez çend sal em di kovara Nûbihar de li ser kilama, li ser kilamên Kurdî. Kilama kovara Ser stran e. He, beşa tew dinyayê, bi navê beşa tew dinyayê. Wexta hevala ji min re gotin tu di kovarê de binivîse, min got ez ê çi binivîsim. Min nêrî ku deryayekî vala heye û pir jî hevalên min li ser vî alî naşixulin. Û bi rastî sehekî bakîr bû jî min got ez ê li ser kilama binivîsim. Çünkü kilam mê Kurdî hem tarîxa Kurda tê de hene hem jî jiyana Kurda tê de heye. Ji ber wî min xwest ku ez li ser kilama binivîsim û hê jî em didomînin. Îja vî şeklî hem dibêjin hem dinivîsin. Yani ez pir kilama nabêjim. Yani tenê ser daxwaza we ez ê niha bêjim inşallah. Yani stranbêj nînim yani stranbêjî û tiştekî zor e yani karekî zor e. Em inşallah bi awayek amatör bêjin ji ber wî temaşevan jî eger ku godarî kirin xetayê me hebin em ji niha ve lêborîna xwe ji wan dixwazin. Xwedê ji we razî bû em neşkenandin û heta heta vir şeva xweşûrê. Xwedê ji we razî be. Mamoste dixwazim dest pê bikin. Dest pê Helbesta bava Bav Tahirê Uryan ê Hemedanî. Me bername borî sêda jî mere û sêda Mele Mehmûd mere bû. Me çend çarîn vekir. Cê got em mane em bidomînin û kêf bikin. Ez Kenem kêf xwîne. Belê. Eger dil dilber be. Ma dilber kî ye? Eger dilber dil be, navê dil çi ye? Ez dil û dilber tev li hev dibînim, nizanim ku dil kî û dilber kî ye. Kerem bikin dest pê bikin. Belê. Belê min çav vekin me. Xwedê ji wan razî be pir zêde kûr diçin. Me daha programa xwe ya berê de jî me behs kiribû em sersekinî bûn. Yani daha bêtir ji maddiyata şexsî însan derdikevin. Hîtabê wan bi alî maneviyatê ve ye. Û yani ew tiştê ku dil em dizanin, ew qelb ku em dizanin, yani perçekî goşt û te dît şixula xwînê dide vücûdê û meriv bi wî jiyana meriv dewam dike ku ew bisekine xwînê pompala me jî vücûda me neke wê jiyana me jî bisekine. Yani alîkî qelb, alîkî dil bi vî şeklî yani somut halî wî yê ku tê de ye bi wî şeklî meriv dikare tehayül bike. Aliyê din jî di alî manewiyatê de eger ku qelb bi dîlbera xwe tije bibe û qelb dîlbera xwe dîlbera qelb la tiştê ku Xwedê Teala daniye yanî bi wî tije bike ne tiştê pûç ne ê dinyayê ne bi çavê dinyayê Wê çaxê wê qelb tatmîn bibe, wê dil dîlbera xwe bibîne. Wê ên êdî merivê nekaribe dil ji dîlberê biqetîne ne dîlberê ji dil biqetîne. Wê her du di hev de hinda bibin. Li ser wî Xwedê jê razî be pir xweştir gotiye. Yanî dil û dîlber fena hev in wextê ku di hev de hinda bibin û wextê ku dil Dîlbera xwe ya heqîqî bibîne û vanê sexte û vanê ku di dinyayê de însan li pey baz didin û dilê wan tetmîn nabe ne ew bin. Ê heqîqî dîlbera heqîqî ji xwe re bibînin. Wê çaxê wê dil û dîlber bi hev şa bin heta ku bigihîjin fena aşiq û meşûqê xwe heta ku bigihîjin meşûqê xwe. Te dî programa berê jî ya beytê berê jî ku em ser sekinî bûn. Rubaiyê ku berê me em ser sekinîn. Yani Seyda di vir de dünyayê di dünyayê de derbas dibe. Yani dünyayê pir zêde nabîne û tamamê alimê İslamê jî wisa ne. Dünyayê Tiştekî ku meriv zêde bi ser li pey baz de, li pey Dinya bala wan nakişîne, were min. Yanî wisa ne, yanî gerek wisa ve, ji me teva re wisa ve. Sankî biborin, sankî viya ji tîne bîr. Ne wisa Baba Tahirê Uryanî Hemedanî. Kurd dibên şairê me yê yekemîn e. Îranî jî ji xwe re wek şairê yekemîn dihesibînin. Yanî dibên edebiyata Farisî bi Baba Tahir dest pê kiriye. Û piştî Baba Tahir gelek kesan jî mesela di mesela Leyla û Mecnûnê de dibê ku wexta Mecnûn digihê Leylayê dibê ku tu Leylayî ev çi ye ev Leyla be tu çi yanî sankî ev biye îlham ev beyta Baba Tahir ji Fizûlî û piştî wî gelek kesan re biye îlham. Em dikarin bêjin ku mesela ji evîna mecazî çûne evîna heqîqî. Bingeha xwe ji vê derê girtine meriv dikare bêje. Ev rastî belê kerem kirin mamoste. Ev yanî ku ji dinyayê derbas bûne me gotin alimê İslamê tev wisa nin. Di şi'rê xwe de û di eserê xwe de çi yaz kiribin manewî yaz kirine. Bi dinyayê tenezul nekirine, pey dinyayê baz nedane. Û pir di şi'rê wan de û evê ku te dî Yanî aşiqê ku li pey hinkî meşûqa ji xwe re çêkirine û li pey baz dene paşê eşqa îlahî dîtine. Ewane jî tev kompîle dikin sirayê heta ku digihîjinin esil meşûqê xwe. Yanî dinya ti carî wan meşxûl nekiriye di eserê wan de jî belî ye. Xwedê ji wan razî be. Û di vir de jî dil û dîlberê pir zêde xweşik berî nav hev dayê. Kare were jî ez bim ne. Wa serê wê de we got qelp dil ji alî kîfteyî jiyana însan didi domîn bi pompekirina xwînê. Wexta ku mirov bi çavê mecaziyê lê binerê. Ferzende got lolo law ez keleka pêşiya we me kuştina me ji devê heftbavê kema zêde ye. Nuha bi sibê re wê di hewariya me bê apê min Hezretî Hemze ye swar û ehû. Ax. Silêmanê Ehmed dikire gazî got lolo ferzende law dimirim geliyê zîla tenge zozanê sînegê ber bi baye. Fêriyê Kemal ji sibê de şandiye pêşiya me 1500 mêrê Celaliyaye. Firqa Osman Nûrî Paşa jê var de li ser pişta me agir da daye. Kesekî xwe danî xêra tune cewabekî bibe nêriyê mala Seyîd Taye. Bi vê zulma vî gawirî giştî erşê de elaye. De lêxin bavê min lêxin bê sivê re xwe bigînin tu bû bê Îranê ocaxî şaye. Yê ku li pêşiya siwara diqelêşe kerem û ferzende evdal û nurset berxê mala efendî ez bimirim bi himmeta bavê Şêx Elî Rizaye siwar û ehû. Ax. Silêmanê Ehmed dikire gazî golola ferzende law bimirim qanûna Kemal mala min xira keyr. Li min rebenê bi serê me teresê Erzirom ya keyr. La wexta me terka wetanê xwe kir me ji malê giran ji cihêzê bûka yek yek siwar keyr. Evdal birîndiya dare di sûrê de Nusret malê xwe li dar keyr. Bi diyarê goşê xinûsê bi degirmanê korta me lazimir girê diketim hikûmatê malê me kiriye mîrî. Le law erz û eyanê me di nava dest û piya de payî mal kir siwar û ehû. Ax. Ax. Silêmanê Ehmed dikire gazî got lolo Keremê Qolaxasî Xalisê Wusif belkî bira mala we mîrat peye. Min ji we re negone qasekî rûnê li serê têl û têlgrafa li Kabila Îranê têlekî berê bidin li Tewrêzê Kabila Dînyemanê. Yekî bidin wêrana Stenbolê mala Bedirxan Begê ne bi xêr bû bavê Kurdistanê. Yekî bidin deşta nêriyê mala Seyad Taha bêjin mala we mîrat be hûn çi sekîne li kela nêriyê li vî gel berî. Hela rabin bi dar de kirin bavê Şêx Elî Riza dîreka dînê Îslamê ehlê şerîetê pê re Xalid Begê Cibirî. Wezê rabin pêş dîrekê herin wêrana Diyarbekir bin çardara bavê Şêx Elî Riza de rûnêm ji bona şêxan û melan û Kurdistanê bavokim têr bigirî. Eswar û ehû. Hey lalo law bimirim şerê me bû şerê anayê. Li min re benê navê me bela bû li dinyayê kema li me bûye nêş noşî rewan. Şerê me bû şerê qereman û qatil û dêwan swar û ehû. Ax. Xweş, xweş razî be. Qey gerek du deqî me Ev kilam zanim piştî ku serhildana Şêx Seîd têk diçe heqeten hêzên Kemalîst li ser xelkê gelek zulm dikin êdin ehlê serhildanê pêşîvan bi giranî jî êla Hesenan biryar didin ku wê terka welatê xwe bikin herin Îranê xwe bigihînin Simkoyê Şikak belkî ji nû ve hêzê xwe kom kin bizbirin û li ser koça wan hatiye hûnandin. Xweda ji we razî be. Ev kilam ji kilama Mihemedê Can Şayê em wî jî bêjin. Em her ne navberê piştê navberê karin çend gargara din ser stranê bêjin. Belê temaşevanên ezîz piştî navberê kurt em ê dîsa bigore bin.